Pirsgirêkên dîn û mezheban. Li pirsgirêkên dînî yên di nava qewman de wê pirsgirêkên mezheban jî zêde bûya. Sozên dînan ên ji bo biratî, hevgirtin û aştiyê dan li hemberî berjewendiyên maddî xwedî bandoreke bisînor bûn. Çînbûna di nava civakê de pêş dikeve, ji mêj ve heman qewm veguheran dibûn kulmoza pirsgirêk û pevçûnê. Di nava qebîleyeke biçûk û hişk hevgirtî ya mîna cihûyan de, hê di dema Musa de di nava xizmê wî yên herî nêz de rê li ber pevçûnên dijwar vekiribû. Berberiya di navbera Musa û xuşk û birayên wî Harûn û Maryamê de balkêş e. İsa berê pêşî bang li Musewiyên xizan dikir. Muawiye hê Muhammed wefat nekiribû, li dijî ehlê beytê dest bi şerê xanedanî û serdestbûnê kiribû. Di İslamê de xariciyan wê biryara kuştina wan bideya, da ku xelîfetiyê ji du serî heta sê seriyan ango Elî Muawiye û Amr ibnul As rizgar bikin. Gurê Muawiye Yezîd wê li çola Kerbelayê ewladên neqane yên ehlê beytê weke berxikan serjê bikira. Her gelê dibû misilman wê hem di nava xwe de û wê hem jî di navbera xwe de pirsgirêkên nû yên weke lod û girîşan mezin dibûn bi xwe re baniyana. Şaristaniya Îranê ya bi kok wê bi çêkirina mezhebê Şîa hewl bida bersivê bide têkçûna xwe ya li hemberî misilmanên Ereb. Begên ezbetên serdest ên Osmanî û Selçukiyên Tirk wê berjewendiyên xwe di rêwresma serdeta Îslama Sunnîtiyê de bidîtana. Tirkmenên ku beşa xizan bûn wê bêhtir Şîa û Elewîtî hilbijarta. Kurd jî wê bi awayekî bi heman rengî dabeş bûna. Begên desthilatdar Sunnî bûn û bi siltanên Tirk û Ereb re hevkarî bingehê têkiliyên wan bû, lê beşên bi Rûmet û xizan wê bibûne Elewî û Zerdeştî. 300 salên pêşî yên xrîstiyantiyê bi dabeşbûnên mezheban tijî bû. Qewm û Çîn naçar bûn berjewendiyên xwe di bin perdeya mezheban de dewam bikin. Her qewmek mezhebekî xwe çêbû. Latîn bibûn Katolîk, Grek û Slav bibûn Ortodoks, Ermenî bibûn Gregoryan û Asurî bibûn Nasturî. Bi gelek mezhebên ji hev parçebûyî li rizgariyê digeriyan. Her wiha wê bibin dînê împaratoriyê yan na. Di vî warî de jî gelek pirsgirêkên ciddî yên parçebûnê çêbûn. Cihûtiyê bi awayekî giştî, ne bi tenê xrîstiyanî û îslam ji nava xwe derxist, di nava xwe de jî dabeşî qabîleyan bû. Mîna ku dabeşbûna Yahudiye û İsraîliye têrê nekiribe, weke alîgirên Fars û Grek jî dabeş bûn. Pişt re weke cihûyên Rojava û Rojhilat, ango Aşkenaz û Seferat careke din dabeş bûn. Di serdema şaristaniya kapîtalîst de jî laîstîst û rewşenbîrên sekûler ji nava wê derketin. Di vê demê de xrîstiyantî di reformasyoneke mezin re derbas bû. Protestantî çêbû û dêrên neteweyî pêk hatin. Li şaristaniyan Rojhilata dûr di serî de li Hindistan û Çînê dabeşbûnên bi heman rengiyên dînî û mezhebî belav bûn û bi xwe re pirsgirêkên nû anîn. Em dema bingehê maddî yên tevahiya van pirsgirêkên dînî û mezheban lê bikorin, em ê bi hêsayî bibînin amûrên metînkarî û zordestiyê yên belav dibin û zêde dibin, bi rola sereker radibin. Yekdestdariyên îdeolojîk û maddî yên ketine zik hevdû, şerên metînkarî û zordestiyê li dijî civakê dimeşînin. Hêjî dewleta Rahib a Sumer û Misrê ev pirsgirêk hatine çêkirin û bi şerran bêtir hatine mezin kirin. Bû da piştî ezmûna xwe ya mezin, wexta got nabe tu agir bi agir vemirînî, rastiyeke mezin danî ziman. Desthilatdarî dihat maneya şer û şer jî metînkarî bû. Ev jî tê wê maneyê ku desthilatdarî bi tenê dikare bi desthilatdariyê re şer bike. Ji ber ku rêyeke din a xwe gihandina kara şîrîn tune ye. Bi vî awayî dîroka şaristaniyê ya ji 5000 salî zêdetir, jaliyekî ve dîrokeke rojane pirsgirêkan çê dike, jaliyê din ve jî çareseriyên xeyalî yên bi navê amûrên çareseriyê davêjin naverastê bi tenê pirsgirêkan zêde dikin û belav dikin. Ne mîtolojiya xudayan a bi heybet a rahibên Sumeran, ne pêxember û dînên yekxudayî yên ji heman çavkaniyê, ne jî dabeşbûna mezhebên gelekserî ji koletiya reh û rîşên xwe kûr çûyî re dibûn çare. Çareseriyên xeyalî ve ne diguherîn çareseriyên maddî. Yekdestdarên metînkarî û desthilatdariyê ne bi tenê ketin nava tevahiya qewman, li ser hîmê dewleta netewê çizîrîn heta hücre herî bingehîna civakê û wexta ev tablo pêk hat, ev jî dihat wê maneyê ku pirsgirêk li tevahiya civakê belav bûne.
لگوری که تی چاویه جواک یا یک دستار متنکاری و زوردستیا 5000 سالی پرزگریکان بچزرینین نمایه انگو جه لی کارا خواه زیده بکن خدیه براستی وی وقته یان داویا وان هاتیه یان جی داویا وان خویاد که. دوی چارچوه ده وقتا ام دبیجن داویا دیروکه هاتیه بلکی جی ام جه هر دمه زیده تر نزی حقیقتینه.